خودê seranserayî tarîxê qasidên xwe şanine ku koma mirovan hişyar bikin. Wan jî hayê komelan gîhanine hikmetên Xwedê dînê heq ji wan re gotine roja axîretê anîne bîra wan. Ji van mirovên mübarek yek jî Hezretî Süleyman aleyhisselam e. Xwedê sultaneke mezin, dewletîbûneke bêhempa û ordiyên gelekî giran ku bi cinan û teyran hatibûn xurtkirin û ilmekî kûr dabû wî. Di Qur'anê de gelek qise di heqê Hezretî Süleyman de hene û di her yekê ji van de ders û îbretên gelekî muhîm hene. Ev qise xusûsiyeteke wan a din jî bala mirov dikişîne. Elametên bi axir zeman ve alaqedar di wan de hene. Xwedê Hezretî Dawud bi pêxembertî ji Benî İsraîlyan re şandibû. Hezretî Dawud Xwediyê ilm û îmaneke kûr bû. Xwedê Zebûr jê re wehî kir û pişt re mizgîna hediyekê din da wî. Me Süleyman hediyeyî Dawud kir. Ew çi ebdekî rind bû, çunkî wî her tim berê xwe dida Xwedê. Hezretî Süleyman bi pêxembertî ji Benî İsraîlyan re hat şandin. Wî jî mîna pêxemberên din şîret li wan kir ku îmanê bi Xwedê bînin, bidin pey ehlaqê wî ê xweş. Süleyman got: Rabbî min efû bike û mülkekî wer bide min ku bera tu kes piştî min nekîje wî. Bêguman tu ê ku dana wî berdewam e. Xwedê ev duaya Süleyman qebûl kir û ji canibê xwe nîmetên gelekî xweş û ilmekî gelekî zêde da wî. Bi vî awayî Hezretî Süleyman bû Xwediyê mülkekî fireh û seltaneteke mezin a ku tu kes nedigihîştê. Bajarê Qudsê kir paytextê hukmdariya xwe. Di heyamê xwe de bû dewleta herî xurt. Hezretî Süleyman Xwediyê ordiyeke xurt a ku hemta û hevalê wê tune bû. Ev ordî ji cinan, ji teyran û ji mirovan hatibû meydanê û bi teşkîlata îstixbaratê ve hatibû destekkirin. Xwedê di Qur'anê de wisa behsa vê ordiyê dike. Ordiya Süleyman a ku ji cinan û ji mirovan û ji teyran hatibû meydanê li huzûra wî kom bûn. Hemî bir bi bir hatin sewqkirin. Ji nav xusûsiyetên vê ordiyê a ku pir bala mirov dikişîne bi întîzambûna wê ye. Tevî ev ordî ji cin, teyr û mirovan ku sê birên ji hev cihê bûn jî ev întîzam dihat cih. Hezretî Süleyman Xwediyê dewletîbûneke zêde û seltaneteke bi îhtîşam bû. Lê belê meqseda wî tenê nîmetên ku Xwedê dabûn wî dîsa dirêya wî de xerc bike. Çunkî ehlaqekî wî yê ku ji hemî mirovan re bibe nimûne hebû. Ew çi ebdekî rind bû, çunkî wî her tim berê xwe dida Xwedê. Xusûsiyetên Hezretî Süleyman
این کو قرآن گلک لسر دسکنه خویبونا ایمان وی و خوشبونا اخلاق ویه. خده حضرت سلیمان پر جاران به حدیثین خوش و نخوش جرباندیه. لبله او چه جارا کو راستی زوریه تنگیه یانجی خوشی هاتیه وی بر خدای خوده. همی قرارن خو بناو خوده ذکر کریه و دایه. هر تم خو آبیت عفوکاری و رحمتاوی. خوده دو قرآن ده وسا بحث اخلاق حضرت سلیمان دکه. سلیمان اوج فضل رب منه بجربینه که از جیر شکر بکم یان نانکوری بکم. اف حدیثه یا فوق لده مزن چه بویه؟ کی شکر بکه ایدی وی جبو خواه شکر کریه. کی جی نانکوری بکه بگمان رب من غنی ایکو نمحتاج تو تشتی و تو کسی و کریمه. قرآن دبیجه کو حس کرنا حیوانان د دل حضرت سلیمان ده پر بو. وکی نمونه جه حسبان گلکی حس کر. لیبل ماکا وی حس کرنه حجمتکاری صنعت خلقیا خوده بو. چونکی گاواوی لحسبان دنری ده حقیقت ده بسبب مکمل بون خالقیتا وی خوده ذکر دکر. حس کرنا کو حضرت سلیمان جه احتشامه و جه پربونا مال خود دکر جی دیسا جبو ذکر خوده بو. خوده دو قرآن ده وسا بحثا و خصوصیتا حضرت سلیمان دکه. آراست جبو از رب خود ذکر بکم من جمال حس کر. والحاصل حضرت سلیمان گاوا سلطنت که کو ناب نصیب هر کسی دست ویده بو هر گاو جدل جخوده را اطاعت کر او همو هینا خواه جبو دین خوده صرف کر. خوده علم و نیمت مزندان حضرت سلیمان وانا ده آیت قرآن ده اشکرت گوتن. حضرت سلیمان به عادلبونا خود هات ناس کرن. ویجی عینی مینا باوی خو حضرت داود به حقی حکم کرد. چه مسئلین به اختلاف جویره بهاتا لگور عدالت وان چاره سر دکر. گاوا حد وندا دبو معامله کو و چاغه کر جبو و مسئله دلیل که باشه. قرآن دبیجه دو اردیا حضرت سلیمان ده تیره کی کوجه دگوتن حد هبو. روژه که حضرت سلیمان تفتیش اردیا خود دکه حد نابینه. لیبل جاردنجی حضرت سلیمان جزا ناده حد پیشی لی گوهدار کریه و لسبب نخویابونا وی پرسیه. قرآن وسا دبیجه و گاوا تیر تفتیش کر گوت چما از حد نابینم قنه بوج این وندا بگمان ازوی به عذابک دجوار جزا بکم یانجی ازوی سرجه کم یانجی دوی او سببک جمن را بینه. گلی مروان زمان چویکان بما هاتیه هین کرن و جهمی نیمتان زیده بما هاتیه داین. بگمان اف لطفك اشکره مزنه. حضرت سلیمان به دستور خوده زمان چویکان هین بو.
di nav ordeya xwe de birrek ji çivîkan çêkiribû û li wan hukm dikir. Ev agahiyana pir balkêşin û ew qasî jî mirov didin fikirandin. Çünkî îlmê modern kifşkiriye ku bi rast çivîk jî li gora xwe bi hev re dipeyivin. Lê peyva wan di pêlekê de çê dibe ku mirov nikarin wê bibihîse. Hezretî Süleyman wî heyamî bi saya îmkaneke teknolojîk gihîştiya îlmê vê peyvîna ku di pêleke xusûsî de çê dibû. Bêguman arast Xwedê çêtir zane. Tiştê ji ayetan tê fêm kirin, Hezretî Süleyman carna ji bo karê agahdariyê û carna jî karê berhevkirina îstixbaratan bi çivîkan kiriye û bi vê sayê gihîştiye netîceyên gelekî baş. Yanî bi çivîkan di demeke Kurd elaqe bi welatên dûr re daniye, deverên ku çûna wan gelekî bi zehmet bû, bi rehetî gihîştiye wan. Dibe ku ev ayet îşaretî îcadeke teknolojîk dike ku ew ê di axir zeman de mîna veya were çêkirin. Bi vê qiseyê dibe ku ne ev çivîkên em dizanin, ev teyareyên ku îro bê pîlot difirin tê îşaretkirin. Hukmê Hezretî Süleyman li ser cin û şeytanan gelekî zêde bû. Xwedê di sûretê sebe de vê behsê wisa dibêje. Bi destûra Rebbê te dibin emrê wî de birrek cinê ku kar dikirin hebû. Gava ji wî alî ve lêbê nêrîn dibe ku ev ordî ji cinên ku mîna çivîkan xuya dibûn hatibin meydanê. Dawiyê gava gîhaştin newala gêrgêrikan, gêrgêrikekê got: Gelî gêrgêrikan, têkevin malên xwe, bera Süleyman ordiya xwe bê hemdî xwe we nepelexînin. Bi vê gotina wê mizîcî û keniya got: Rebbî, min serkeftî bike ku ez şikrê bikim ji bo nîmetên ku te daye min û dêwbavê min û ez emelê salih bikim ê ku tu jê razî bibe û min bi rehmeta xwe tevî ebdên xwe yên salih bike. Gava mirov li van ayetan difikire netîceyên balkêş jê dertên. Gêrgêrikê fam kiriye ku ew ên hatine newalê Hezretî Süleyman û ordiya wî ye. Li vê derê karekî bi zanetî hatiye kirin heye. Gêrgêrikên ku li wê newalê diman di nav xwe de dipeyivîn û hedîseyên li dora wan diqewimîn haya wan tam jê hebû. Ev jî tîna aqilê mirov ku mimkûn e gêrgêrik cin bin. Xwedê bi rastiyê çêtir dizane. Bihîsina ku Hezretî Süleyman gotinên gêrgêrikan bihîstiye jî dibe ku îşaretê hin pêşteçûnên ew ê di axir zeman de ew ê di teknolojiya kompîtûran de werin meydanê dike. Çünkî behsa ciyekî ku navê newala gêrgêrikan tê naskirin û behsa hin gêrgêrikên xusûsî tê kirin. Di roja me de navê newala Silikon ji bo merkeza dünyaya teknolojiyê tê gotin. Di qiseya Hezretî Süleyman de behsa ku di heqê newala gêrgêrikan de tê kirin maneya wê pir e. Di roja me ya îro de ji gêrgêrikan û ji hin cinsê kêzikan nimûne tên girtin û projeyên robotan li ber wan tên çêkirin. Ev proje
ji sanayiya parêzkariyê heta bi teknolojiyê di gelek hêlan de xizmetê dikin. Dibe ku ayet îşaretê van karan jî dike. û bayên gur meda bin emrê Süleyman be emrê wî diçûn deverên ku me bereket xistibû wan. Em bi hemî tiştan zanan e. Xwedê ba daye emrê Hezretî Süleyman wî jî hinek kar bi wan kiriye. Yani ev ayetana dibe ku îşaretê enerjiya ba dike a ku di dema Hezretî Süleyman de pê dihat karkirin. Ji xeynî vê di ayetê de gotina bayê gur gelekî balkêş e. Çunkî dibe ku bi vê gotinê îşaretê teknolojiya axir zeman tê kirin. Mesela teknolojiya teyaran. Madenê sıfır ê helyayî ji bo wî me wekî lehiyan herekand. Nîmetekî din ê ku Xwedê daye emrê Hezretî Süleyman jî heye, bi rast jî nîmetekî xusûsî ye. Madenê sıfır ê helyayî. Sıfır yek ji wan hesinên ku ceryanê û germiyê pir xweşik derbas dike ye. Ji ber di senayiyê de cihê wî mihîm e. Îcar dibe ku ayet îşaretî heqîqeteke din dike. Ev jî heqîqeta ku di dema Hezretî Süleyman de bi saya ceryanê pêştexistina teknolojiyekê ye. Di ayetê de gotineke gelekî vekirî heye. Me wekî lehiyan herekand. Ev jî tê wê maneyê ku di heyamê Hezretî Süleyman de pir ceryan dihat çêkirin û ev ceryan di gelek cîhan de kar pê dihat kirin. Xwedê rastiyê çêtir dizane. Ji xeynî vê di ayetê de eyne li qitrî hatiye gotin. Li gor hin müfessiran ev gotin ji bo petrola ku madenekî mihîm e hatiye gotin. Teknolojiya bilind a ku îro pê tê karkirin madenê wê ye eslî petrol e. Îcar teknolojiya ku Hezretî Süleyman pê kar kiriye dibe ku petrol be. Bêguman Xwedê rastiyê çêtir dizane. Xwedê haya me jê çê dike ku wî hin şeytan û cin dane bin emrê Hezretî Süleyman. Wî jî karê ordiyê, senetê, lêkirina avahiyan û gelek karên din bi wan kiriye. Xwedê di ayetên Qur'anê de wisa behsa van dike. û hin şeytanên ku di behran de noqavî dikirin û karên ji xeynî vana dikirin meda emrê wî. Em ji wan re bûn muhafiz. Di van ayetan de wekî gelek agahiyan di heqê wê demê de tên dan ji bo axir zeman jî hin îşaret hene. Di ayetan de behsa hin muxliqên di behran de noqaviyê dikin dibe. Li vê derê ne karê ser rûyê erdê tenê, lazimbûna bikarayîna binê behran jî dibe ku tê nîşankirin. Belê ji bo vî karî divê ku teknolojiyeke mezin were bikaranîn. Îcar di vê derê de hin mexluqat ji bo Hezretî Süleyman xebitîne, dibe ku van alîkariya teknîkî û quweta însanî dabine wî. Di vî axir zemanê ku em tê de ne, teknolojî bi sürat pêş te diçe. Bi saya teknolojiya rehmeta Xwedê, lêgerînên binê behran jî hêsan dibin û zengînên van deran kefş dibin. Ji ber vê
dibe ku ev ayet qesta işareteke wisan dike. Bêguman Xwedê rastiyê çêtir dizane. Kur'an agahiya hin hediseyn ku di navbera Hezretî Süleyman û Melîkeya Sebe de derbas bûne digihîne me. Xelkê Sebe adeteke ne li rê ku ji bapîrên wan mabû dimeşandin rojhebandin. Di ordiya Hezretî Süleyman de teyrê ku jê re digotin Hudhud behsa Sebeyiyan ji Hezretî Süleyman'a kir, got wan dane ser rêya şeytên û ji Xwedê re şirîkan çê dikin û dev ji rêya hîdayetê berdane. Hudhud min dît wê û qewmê xwe dev ji Xwedê berdane û ji rojê re diçin secdê. Şeytan karê wan ji wan re xemilandiye û wan ji rê vedigerîne. Ji ber vê ew nayên hîdayetê. Gava haya Hezretî Süleyman ji vî karî çêbû, qerara xwe derhal neda. Ji bo ji vê agahiyê ewle bibe lêkolînek dakirin. Ev jî nîşan dide ku Hezretî Süleyman hukmdarekî çi qas bi tedbîr û bi edalet e. Gava ev agahiyên di heqê Sebeyiyan de rast derketin, Hezretî Süleyman mektûbek şand ji Melîkeya Sebe re. Here vê mektûba min bide wan û ji wan bi dûr keve û binêre ka çi cewabê dide. Xwedê di Qur'anê de behsa naveroka mektûbê dike. Tê de hatiye nivîsîn. Li ber min ranebin û bi mislimantî werin cem min. Xuya dibû ku mektûb ji alî mirovekî xurt û xwedî hukm hatibû. Lewra uslûba wê gelekî vekirî bû. Bi wil qasî bi qerar û bi hukm bû. Melîkeya Sebe û rayedarên dora wê pir dibin tesîra mektûbê de man. Hezretî Süleyman bi vê mektûbê dînê Xwedê gihand wan û şîret wan kir. Tiştê ku ji wan dixwest ne ku xelkê Sebe têkevin bin hukmê wî. Wî dixwest îmanê bi Xwedê bînin û bibin misliman. Ev jî dibe nîşan ku Hezretî Süleyman ji fetihkirina welatekî zêdetir qîmet dida baweriya xelkê wî. Melîkeya Sebe gava ev mektûb stend nestend fikra rayedarên dora xwe pirsî. Wî got gelî pêşengan fikra xwe di heqê vî karî de jî ji min re bêjin heta hûn nebin şahid ez ê ji bo tu karî qerarê nedim. Ayet cewaba wan wisan ji me re dibêje. Em Xwedî hêz û cengawerên dijwarin. Ferman ate ye. Binêre tu çi ferman dikî em ê bînin cî. Melîkeya Sebe qerar da ku teslîm bibe. Çunkî wê zanîbû nikarin li ber hêza Hezretî Süleyman bisekinin. Wî got bêguman gava hukmdarek têkeve bajarekî wî ji hev dixe pêşengên wî zelîl û rûsar dike. Vaye ew wisan dikin. Piştî vê Melîkeya Sebe Hezretî Süleyman ziyaret kir, bi çavê xwe îhtîşama hukmdariya wî dît. Melîkeya Sebe bi tesîra tiştê ku dîtibû derhalê îman anî bû misliman. Jê re hat gotin derbas be serayê. Gava wê dît jê were aveke kûre rabû zendê xwe hil kir. Wî got ev zemîneke ji cama şeffaf hatiye rastkirin. Wê got Rebbî bi rast ji min zilm li xwe kiriye. Ez
به سلیمان ره تسلیم خدای رب عالم بوم. گلک نقطه بالکش دوی قصه ده هنه. وک نمونه جاما شفاف هاتیه گوتن. اف گوتن دبک و اشارت تکنولوژی که پیشته چویی آوه چاقه به. دبک و حضرت سلیمان اکرانه که دواسا خسته به زمین حیوانا سریا خواه. به وی شکلی ملکه سبه گاوا لسر وی اکران مشیایه جیوره لسر آوکیه. جغینی وی دبکو ده آخر زمان ده نشانی تکنولوژی که به وی آوائی دکه. وکی نمونه سیمولاتور. ایرو کسی کو سیمولاتوران بخواه ودکن وکی کو نل جیه خبن خال جیه کی سه بر زندکن. دوی قصه ده ده حق هنرکاری ده فکر حضرت سلیمان هجای کو جم مسلمان را ببن نمونه. اف فکر هان نشان خردبون حسکرنا وی یا جخوده حجمتکاریا وی یا لهمبر خالقیت خوده یا هاروخلاده. صنعتکارین کو تن ایمان تاریخ پیده برهمن گلکی خوشکانین میدانه. به ایزنا خوده اوه ده آخر زمان ده جی صنعتکاری مسلمانان زیده ببه. جغینی وی به وی آیت بلکه خوده خواسته اشارت بکو ده آخر زمان ده به تکنولوژیا پیشتکتی ده مالزمین خملاندن ده اوه آف گلکی وره بکارانین. اف برین کو اوه خوشکتی و پاکجی آوه دوان ده بین بکارانین ده بکو خوشکاتیه که مینا احتشام دور حضرت سلیمان بین میدانه. هن آیت دنجی این کو ده حق حضرت سلیمان و ملک سبدنه ده بکو بحث آخر زمان اشارتان ددن. یکی کو جی کتاب خودی علم کی بو گوت بریا تو چاو خود بگری و وکی از وی تختی جتر بینم. هینوانی گاوا سلیمان وی لبر خود راوستی دید گوت اف جفدل رب منه جبو من بجربینه که از جیر شکر بکم یان نانکوری بکم. اف حدیثه فوقلاده مزن چه بویه. دوی آیت ایکو بشکل یکو جی کتاب خودی علم کی بو تینا ساندن چه حضرت سلیمان را دبیجه بریا تو چاوی خواه بگره و وکه اسکارم تخت ملکیا سبه دگاوه که گله کی کرده اشتره بینم. حدیثه که کود آخر زمان ده تی میدانه آکو مرفل عجیبمایی دمینه تی بیرم روف. تکنولوژیا بلند آکو خویابونی نقل دکه. جخوه ایرو افجور آگاهی به تکنولوژیا اینترنتی دزک چند دقیقه حتی چند ثانیان ده دهرن دورین گلکی دور. اینی مینا تخت ملکیا سبه چاواکو بقاسی گرتن و وکرنا چاو جیوی هاتیه گوهرتن. قرآن بحث حکمدار کی دن ایکو حاکمیت که مزن لدنیای آوا کریه تکرن حضرتی ذوالقرنین. حیات حضرت سلیمان و حضرت ذوالقرنین دگلک جیان ده به هفدو دمینن. حضرت ذوالقرنین جی مینا حضرت سلیمان جعالی آبوری، لشکری و سیاسی و خودی هزه که مزن بو. ده حکمداریا وی ده
adalet beriya her tiştî bû. Gava mesele çê dibûn bi aqil û bi îmanê derhal çareser dikir. Ji xeynî vê wekî ku di Qur'anê de tê gotin, wî jî mîna Hezretî Süleyman emîr dida cinan, madenê sıfır bikaranîye. Ev hukmraniya dünyayê ku di heyamê Hezretî Süleyman û Hezretî Zülqerneyn de hatiye meydanê, ji bo Müslümanan jî mizgîneke mezin e. Çünkü mümkün e ku divan qıseyan de işaretin gelekî mühim di heqê axir zaman de hebin. Çağa zerîn ew çaxaya ku li ser rûyê dinyayê îhtîşam, zengînî, aramî, aştî hakim bibe, exlaqê Qur'anê belav bibe, li ser dinyayê heyateke mîna a cennetê çê bibe. Lütf û mizgîneke mezin a Xwedê ye. Qur'an vê mizgîna mezin wisan dide. Xwedê wa'd daye kesên ku îman anîne û emelên salih dikin. Bêguman çawa ku ên berî wan kiribû Xwediyê hêz û fermandariyê, ew ê wan jî li ser rûyê zemîn bike Xwediyê hêz û fermandariyê. Dînê ku ji bo wan ecibandiye û hilbijartiye, ew ê ji wan re saxlem bike û piştî tirsa wan, ew ê wan bigihîne ewletiyê. Di hedîsan de axir zaman wekî wê dema ku ew ê fitne pir bibin, herb û pevçûn zêde bibin, ew ê li ser rûyê dinyê xerabûna exlaq zêde bibe, mirov ji exlaqê dîn bi dûr kevin û halê geremolekê were meydan tên asandin. Di vê demê de li çar hawirê dinyê ew ê felaketên tebî pir bibin. Feqîrî ew ê ji hemû deman pirtir bibe. Hejmara sûcan gelekî bibin. Cinayet û qetîam li pey hevdû derdikevin. Lêbelê evaya dewra axir zaman a ewle. Di dewra duyem de Xwedê ew ê Mehdî bike wesîle û mirovan ji vê geremolê xelas bike. Ew çaxa zerîn ku di ayetan de îşaretê wê dibe, ew ê dest pê bike. Di çaxa zerîn de ew ê herb û pevçûn nemînin. İdeolojiyên bêdîn ên ku ji mirovahî re felaket anîne, ew ê bihedimin û ew ê dinya bi firehî, bi bereketê û bi edaletê tije bibe. Exlaqê İslamê ew ê li dinyayê belav bibe, ew ê mirov pêl bi pêl vegerin dîn. Vê hakimiyeta mezin a ehlaqê İslamê di hin hedîsên pêxemberê me de bi hakimiyeta Hezretî Süleyman û Hezretî Zülqerneyn a dinyayê hatiye şibandin û tarîf kirin. Hinek ji van hedîsan wisan e. Mehdî eynî mîna Süleyman û Zülqerneyn ew ê li dinyayê hukm bike. Bi tevahî melîkê rûyê zemîn çarin. Du ji wan Zülqerneyn û Süleyman ji mümînanin. Her duyên din Nemrûd û Buxtun-Nasr ji kafiranin. Yê pêncan ew ê yekî ji beyta min be, yanî Mehdî. Mehdîtî di axir zaman de jinûve û bi şiklekî cihê û li zemanekî firehtir hakimbûna ehlaqê Hezretî Süleyman û Hezretî Zülqerneyn e. Hakimiyeta ehlaqê İslamê xususiyeta herî mühim avan her sê dewran e. Hinek xususiyetên din jî hene. Hezretî Süleyman bi îzna Xwedê hukm li cinan û li şeytanan kiriye. Bi çivîkan re peyîviye, gotinê ku gêrgerikan ji hev re digotin bihîstiye.
دو قرآن ده جبو حضرت ذوالقرنین وسا تیگوتن. وای وسان بگومان همی تشت لجم بوی ما به علم خواه به دورفرهی ما پیزانی بو. مهدی جی وکی وان هر دو مروون مبارک او خودی علم کی خصوصی به. ده حدیثه که ده آگاهی مهدی وسا تیدان. جبر کو او بویا ریبر تشتکی کو او پی نزانه جیره مهدی هاتیه گوتن. پیغمبر ما گوتیه مهدی جی او مینا حضرت سلیمان به زمان حیوانان زانبه و دیسا وکی حضرت سلیمان جه اینی مروان او لجنان جی حکم بکه. مسئله مهدی راست هاتیه قبول کرن. به زمان چویکان و حیوانان همویان او زانبه. جبر وی او عدالتا وی جبو مروان و جنان همیان درباس ببه. حضرت سلیمان به جنان و به شیطانان کله لی کرنه هیکل و پیاله و قازان بوان دایه چه کرن. حضرت ذوالقرنین جی ده لی کرنه بدن ده تکنولوژی که مزن بکارانیه. پیغمبر اکرم ده حدیثه که خود آگاهی دمه کو ده چاخا زیرین ده کار آوا کرنه او گلکی قیمت بگره. مهدی او بخوازه کو کنستانتینیه و دورن دن آوا بکه. حضرت سلیمان همی مال و احتشام خواه لفیده مسلمانتی خرج کریه. مهدی جی همی زنگینی دنیای جبو حاکمیت دین خوده او خرج بکه. ولاتی کو فتح بکه اخلاق رند و آشتی او لی حاکم بکه. ددما ویده لهمی دورن دنیای فکر اداره که به مسامحه او سرور ببه. جناب امتا من او مهدی درکوه. خوده جبو که مروف زنگین ببه او وی بشینه. امت او بگیجه نیمتان حیوان او تیر بخون و وخون. زمین او گیهاین خواه درخه. حضرت سلیمان مرووکی مبارکه هجایه کو هر مسلمان وی جخره بکن نمونه عینی مینا پیغمبرین دن. مروواهی گشتک احلاق حضرت سلیمان و گاوا پیرگی پرسکریکان دهات معامله کو دکر دوی جخره بکن نمونه وکوی به ایمان، به عدالت، دلنظم، باقل، به صبر و بقرار بن. چونکی اوره مؤمنان نل آخرت تنه لحیات دنیای جی وان دگهینه سرکفتن و زافران. جغینی و اشارت قصه حضرت سلیمان یک بیک درد کبن. اف جی دلیل اشکره کو او دنزیک ده هیامکی مبارک وره. خوده قیمت قصه پیغمبران وانی جمرد بیجه. سوند به قصه وان ده جبو خودی عقل عبرت هنه. اف قرآن نگوت نکه دروه. او راسته را این بری خواه و راویا همی تشتانه. او جه قومه کو ایمان تینه ری و رحمته.